Xweşiyan ha bela bûye vîrûsî ye yanî qetan vîrûsê enfluenza yanî ne ne mewduayê korona ye. Korona taybekî dî ye ji vîrûsa te. Ev na ê yanî hatî naskirin navê vîrûsê enfluenzayî. Enfluenza jî enwaê wê hene, taypê wê hene A û B û C. Bêhtir A ê C ê newaya ewil ew bela dibe. Ev veyrûs cira wî nexweş e bi rastî yanî çima tê belakirin wextê wî na di wendê sermayê de di payîzî û zistanî dest pê dike. Bêhtir tiştê ev ê weke dibêjin ê dibistana cihê şixul cihê ku zarok giçik hebin zû vedide û aradê wan cira wan nexweş e yanî bes bêhtir veyrûs ye mişte got newê înfluenzayê. Yanî bêhtir diriya tenefusê de ye wextê dikuxwe dipişike di hewayê dinaqile yanî teqrîben her pişkan dikuxwe teqrîben 4 metra digihê ev veyrûs di hewayê de dimîne yek nêzîkî wî be hema xwe bikişîne wê bigihê de. Rêk dî heye riya temas yanî destê xwe meselen bidê tiştine lewitî ew veyrûs di wê mentiqê de be ew jî Ev her du mecalê neqlê ne teman dive dide divê riyê. Aradê wê na teman cira wê nexweş e. Teqrîben mef'ûlê vîrûs dikeve laş de teqrîben piştî 4-5 saeta 6 saeta dest pê dike xera dike. Mecalê tenefusiyê te dî ahdabê wa hîmayeta însan ji bo hîmayeta însan biladê hîmayeta xwe dike wa dikuje. Mesela nahêle firazatê qesebî ew ahdab wana dimehîne yanî cira wê nexweş e fe xera dike. Aradê wêna bêhtir heraret e, serêş e, êşek di laş de hemû çêdibe, pişt û ling û wana, kuxikek ziwayî. Teban nisbak 35% jî aradê hedmî dide ne bes cihazê tenefusî. Verişandin, zikêş, ishal çêdike. Ev in bêhtir yanî teban aradên dî hene wextê gelkî xurt dibe, iltihabat mesela adalata çêdike, iltihab adala dil çêdike. Carna iltihab di mêjî de çêdike. Ev kêm in. Bes ya esasî ev in. Yani ê mecarî tenefusiyê aradê wina wek me got heraret, kuxik, qirka wa dişewite, serêş e, ne dilê wan nare xwarinê, sist in yanî bêhtir ev in yanî. Ew ê din kêm in bes îhtîmal û ew jî çêdibe yanî.